Ji xwe ez ji biçûkaniya xwe de li mala kalkê xwe no wek dibê mezin bûme. Li wê dekê apekî min heyî navî Kesra ez di refa çara de bûm yanî emrê min dor teqrîben neh sal deh salî dihat wîna ez elimandim vê hîwaya şetrencê wek dibêje. Ji xwe ev hîwaye destpêkê di min nexweş ne zêde zanîbû lê piştî wêna wek dibêje no tecrîbê rû bi lîstinê rû bi vî awayî re Ez tê di baş bûm û xurt bûm. Piştî wê nam der şarikîm bitûlata. Ewel bitûle ez tê şarikîm bitûlat ji seyîdata tenê re bû. Ji xwe di wê bitûlê de ez me wek dibê merteba tanê stand. Û bi wêna re jî min efdel kişmat stand. Ji deha neh elamet min ser stand. Ji xwe piştî wê nam tevlî di sê bitûlê din jî bûn. Lê Piştî çend sal din piştî noz derbasî çend bitûla bûm tevlî wana bûm sê çarik bûn. Min di dua di merkeza ewil stand û di yekê cî wek ana mişter got merkeza di dua stand. Neşatatê me sekinîn heta berî fetrakê teqrîben deh rokî bitûlak şitrencê çêbûn. Ve mamosteyê min ez ixtiyar kirim ji bo Tevlî wê nabim. Di wê bitûlê de ew bitûla am bû ino keçika jî dilîst û xorta jî dilîst lê her yekî li halê xwe dilîst. Ji xwe di wê bitûlê de şeş pênc cewle bûn efwan. Bi her pênc car min lîst ez rebihîm û ez ewel derketim. Yanî heger dixweşik li mewahibê di nav me de ino ke herêma me tu bigerê tê bîn ino gelek mewahib hene lê çawa ne ino dehma wêna tine gi bên dehmkirin yanî bibin wek evê dewletê Ewropî. Ji xwe heger tu were çi neşatatê hebin ile mafê dak wêna heye. Dema em werin behsa şitrencê bikin ino eweya ji yek ji hîwayeta ye gi ino ne her însan pê dimeyîze. Û ne her kes kare pê jî bilîze ji ber ino li gor hezkirina mirov, mirov kare tê cêhatî bû wisanî yan jî tê di bi ser bikeve. Ji xwe ev lîska şetrencê ino wek berî niha jî miştergo yanî dihêle însan wek dibê qeleqa xwe, çi kesê derdora xwe, hizna xwe yan jî humûmê gi pê ve ê wînî heyatê ino wek dibê ji bîr bike. Û heta ino jî ev lîska ya eqil dineşitîne. Dihêle ino çawa yanî her ti pê bilîz ti pê bilîz wilo li gor gî dibêjin no zeka însan zêde dibe. Bi rastî yanî tiştekî xweş e gava ku mirov tevlî neşatekê bibe û di wê neşatê de bi ser keve û yanî gava ku hinek no pê bawer bin ku wê bi ser keve û taybet gava ku bi ser dikeve fewzê yanî wek dibê bi dest dixîne di wê dekê de yanî serê malbata xwe bilind dike serê wîna jî bilind dibe bi taybet gava ino wek dibê ew neşata ku tevlî bûye ye. Yanî li ser asteke bilind bî yanî ne tenê em bêjin ino wele bitûlak hebû çend tilab tê şarikî bûn gava em bêjin ino ser mustewa kantonê bi meselen yanî tiştekî serbilen bilindayê ji wî şexsî re gib dest xistiye. Ji aliyê malbata xwe û kesên nêzîkî xwe dim nebihîstine ji ber ino yanî timî dema min dikin. Yanî heger malbatê dema min nekiriba em karin bêjin no ez îro nedigiyam vê de no wek ez li pêşiya te û kamîrê rûnêm û ez biaxivim. Ew bi rastî li gorî pêşeroja min no ji bo vî lîstikê ez dixwazim no tê bibim laîbak wek tu bê bi nav û deng, zîrek. Taban gelek mewahibê wek min hene û mumkîn e ji min xurttir bin jî hebin. Lê ino wek dibêje ew sîqet û cir'eta li cem wana tune ku derkevin ser kamîrê biştexilin û ji xwe dema em werin li ser îhtîmamatê vê vê lîskê em bi rastî bi hêvî ne ino ev lîskaya ino bibe lîskek am wek ino çawa ku di medresa de wek dibê tupê tînin û kuretil qedem û kuretil selê vana dilîzin em dixwazin ev lîskaya jî bê lîstin yanî ji ber Ji ber gelek talib di medresa min bi xwe de hene, vê lîskê ino zanin bilîzin nek nizanin bes ino yanî bi şekilekî kêm e. Fe yanî ino ji min bi xwe dibêjin ino dibê min dixwazin li cem e ino li pêş kevin. Ez dixwazim bêjim ino çi kesê wek min be ino bi vê lîskê dilîze ino yanî heger hinek hene li ser vî tiştî wîna îhbat dikin yan jî ji yer dibêjin ino ev ne ti lîskê yanî li cem e Tu bi vê lîskê nabe tiştek ne ino tiştekî bilind meselên ser xwendinê be. No ez karim ji war gotinkê bêjim yanî guh li kesî nek û tenê tiştê di serê xwe dibik ji ber çi qeysî îrada mirov xurt bi wê bigê wî tiştê dixwaze.